Her salê li welatê me bi awayekî sîstematîk şewat çêdibin. Îro jî li Licê dîsa jî şewatekî wisa derket. Em wê boneyê hatin Licê, em ê balê bikişînin ser ev şewatên ku sîstematîk li welatê me çêdibin jîngeh dest pê dike. Ciyê niha em lê ne herêma sêgoşeya gundê Penav, Dêrxust û Husênik e. Ê tabî dema em behsa vê sêgoşeya van gundan dikin bi awayekî din gom û mezreyên ku li vê herêmê ne jî ev dîsa ev herêma ku hatiye şewitandin di heman demê de qada heywanên wan e jî yanî ew jî heywanê xwe li wir xwedî dikin yanî ew jî ji vê qada ku hatiye şewitandin em bêjin feyde dibînin yanî ev alana wan e jî qada wan e jî her wiha em bêjin Wekî çawa goma Xicîgan pez xwe dît ki tînine li van derana dîsa em bêjin goma Sarûxan e, goma Sofî Elî ye, tayê Hewrik e kî niqeba gewr jî jê re tê gotin. Li van derana jî gom hene, evana jî ev kada ku hatiye şewitandin jîngeha van gom û mezre û gundan hemû ye. Her çendî wekî me gotiye bi awayekî gund Tenaf û Dêrxust û Hisênik em pênase dikin, tenê bi sê gundan jî sînordar nîne. Her wiha gundê Cinezûr li vir heye dîsan, gundê ku em bêjin ji vê qadê dîsa jî feyde dibîne, wekî jîngeh bi kar tînin. Çimkî ev qadekê em karin bêjin ji li Licê qada herî asê ye. Bi dar û ber e. Her sal sîstematîk vê derê tê şewitandin. Evê navberê Rêze çiyayekî pir as bilind nîne lê bi dar û ber e. Hemû jî darê mazî darê berû ne. Di navê de her wiha gelek darên fêkiyên xwezahî, fêkiyên çiyayî jî hene. Wekî em bêjin godîş in, kizwan in, belalûg in. Bi vî awayî tiok in dîsa jî beîv in. Bi vî awayî ev em bêjin fêkiyên xwezahî jî di nava van daran de hene. Li vir Wekî min got qadekî wisan bi dar û ber e, qadekî six e. Em bêjin dema ku di rewşa asayî de li vê derê însan tev bigere, bi zehmetî jî tev digere. Çimkî darê wî pir nêzîkî hev in, zêde valahî di navberê de tune. Jixwe ev qada ku niha li pişt min xuya dike li Licê herêma herî em bêjin bi dar û ber e. Lewra jî vê herêmê Ji bo desthilatan jî wekî em bêjin xeternak tê dîtin, lewra jî her sal li vê qadê şewat derdikevin. Boneya şewat derketina jî her çendî em bêjin bi awayekî sergirtî, sernixumandî pênase tê kirin jî di esasê xwe de di rastiyê de ne wisa ye. Yan dibêjin Ji dîregê elektrîkê ceyran ew ê bû agir pê ket. Yan dibêjin yek di rê de derbas bû cixara xwe avêt pê ket. Yan dibêjin ez nizanim madeyên hişbir însan diajonin diçi dişewitînin derdikevê. Yanî bi awayekî li gora xwe dixwazin ser binixumînin. Ev tiştên ku dikin ev eyba xwe wekî ser bigirin. Ê 100 heyf û mixabin ev jî dîsa zirarê hemû dide însanê me, dide xwezaya me, dide em bêjin heywanên nav xwezayê. Em ê behsa heywana jî taybet bikin. Dibe ku di nav vê şewatê de heywanên ku hatibin şewitandin bi dîtbarî jî rastê me bên em bidînin. Ez dixwazim hin tiştana bêjim lê carna jî meriv di nav xemgîniyê de nikare xemgîniya xwe jî bîne ziman. Ez bi xwe jî ji vê herêmê me. Li vir her sal her sal yanî bê em bêjin bê derew yanî her sal li vir tê şewitandin. Ji alî desthilatan ve tê şewitandin. Gelek caran ez li vir hazir jî bûme dema şewatê de me hewl daye, me pêşî lê girtiye, me tefandiye kî vê şewata ku çêbûye jî dîsa jî kesên ku li vir dijîn van gundên derdorê şewatê vemirandine. Şewat tine dike yanî zindî be ne zindî be hemû tine dike, kevirê jî dihelîne. Şewat tiştekî herî herî em bêjin xeternak e. Ji bo wê jî jîngehên ku zindî lê dijîn, jîngehên ku em bêjin mirovahî însan li wir dijîn divê ji agirvêxistinê dûrketî be bi taybet di demsalên havînan de. Beş bi beş li hin ciyan darên ku zêde mezin in belkî ew alava agir negihîştiye lûtkeya wan an tîteleka wan, zêde pelê wan ê jor tesîrdar nebûne lê ji binî de qurmê wan hemû tesîrdar bûne. Wekî li pişt min jî xuya dike ev xerzikên ku li pişt min in ji xwe wekî me got ev der herêmekî bi dar û ber six e. Ji ber wê jî hema hema em bêjin ew pûş û palaxên ku di nava deviyan û em bêjin dar û xerzikan de der hatiye bi tesîra ew pûş jî bêtir em bêjin agir dijwar bûye û zerarê daye vê derê. Ez qasek berê wisan geriyam dengê kekûyekî de hat. Çûkên zerik, çûkên reşik vîça vîça wan dibe ku li çêleyê xwe bigerin. Dibe ku li hêlîna xwe bigerin, li jîngeha xwe bigerin. Dibe ku reş girêdin, dibe ku di şînê de bin. Ew dibe ku vîça vîça wan hewariya wan be. Bi rastî jî em ew hîsiyata ku li ser ajalên firindeyên nav xwezayê çê dibe divê em hîs bikin. Encax wê gavê em dikarin em bêjin em însan in. Çimkî ew jî zindî ne. Mafê tu kesî tune jiyanê li wan heram bike. Mafê tu kesê tune jîngeha wan bi serê wan de bişewitîne, hilweşîne. Ji bo wê jî divê em erkê xwe yê mirovahiyê, erkê xwe yê xwezaparêziyê em pêk bînin. Em dengê xwe li hemberî desthilatên dest ê ku dest dirêjî xwezaya me dikin, zirarê didin xwezaya me, divê em li hemberî wan em bi her hawî em bertek nîşan bidin, em dengê xwe bilind bikin li her qadê. Sê roj e li vir li Licê şewatekî çêbû. Yanî bi rastî bi derfetên însanan ev şewat hate pêşî lê hate girtin. Hegena herêmekî bê ser û ber Ew ê hemû jî bişewitiyan. Em çawa behsa parazvanê xwezayê dikin, yanî hunermend jî divê parazvanê xwezayê be. Helbestvan jî, wêjekar jî, nivîskar jî divê tenê xwezaparêz ekolojîst nebe, aktîvîst nebe, mordem nebe. Hevalên mordem nebin. Divê em hemû lê xwedî derkevin. Çimkî yên ku roman dinivsîne, yên ku çîrok dinivsîne, helbest dinivsîne, stran dibêje, hemû jî ji xwezayê sûd werdigirin. Hemû jî ji xwezayê îlham digirin. Heta ez dikarim vê jî bêjim, li ser şewatê jî dîsa jî sûd werdigirin, ji şewatê jî hunerê çêdikin, stran çêdikin, dinivîsînin. Ji ber wî jî lazim e hûn hemû werin temasê vê xwezayê bikin û vê xwezaya ku bi destê desthilatan hatiye şewitandin, hewl didin ku vê xwezayê tune bikin, divê win bên li vir bangewaziyekî win jî li vir bidin. Ez li ser navê xwe û ekîba xwe li vir bangewaziyekî dikim. Divê ew tevgerên ekolojîk, ew aktîvîstên ku Çiyayê Munzurê, Agiriyê, Araratê, her wiha li Sîpanê, li Xerzanê hildikişin çiyan, hûn li ku ne? Werin Licê, werin vê şewatê jî bidînin, bibi dengê vê xwezayê jî. Wekî wî dibînin li vir xerzikekî wisan pelê wê neweşiyane li ba min e. Ji bo ceribandinê ez ê ji herî jor ew ê jêkim. Bidînin. Eger ev pel şîn bûya wisan hûr nedibûn. Ji ber wê jî tesîra agir ewqas zêde bûye, dara ku xerzika deviya ku em bêjin pelê wê neweşiye jî pel hişk kiriye. Yanî tesîra agir li hemû dar û berên vê derê bûye. Ji ber wê jî Dema em bêjin însan ji dûr ve vê xwezayê bidîne belkî bêje qey neşawitiye ye. Dema dikeve navê mêzetkî hemû qadekî reş wekî tengê. Ji vir du sal berê ez û ekîba xwe em dîsan hatin Licê. Li vir şewatekî çêbûbûn. Me tovê jiyanê li vir bin ax kir li vê herêmê. Me xwest em bibin dengê xwezayê, em bibin em bêjin parazvanê xwezayê. Me tovên xwezayî bin ax kir lê Em çiqasa bin ax bikin ew dişewitînin. Ew çiqa bişewitînin em ê jî bin ax bikin. Ji xwe xwezaya me berxwedêr e. Xweza bi xwe jî xwe bi xwe jî nû dike. Lê tenê xweza dar û ber nîne, pûş û palax nîne. Li pişt min xuya dike mesela tu pelekî jî bi van xerzikan ve, van daran ve, deviyan ve nemane. Tu pelekî jî bi wan ve nemaye. Yanî ne pêkan e êdî li vir em bêjin van şaxkên ku li hewa mane bêjin şîn bibin. Lê di koka xwe de dibe ku dîsa şîn bibe. Lê hin cî jî heye em bêjin koka Darê jî agir gava bikeve kê ew kok jî dişewite xwe nû nake. Bidînin yanî ev şînayî be ê zirara wî ji çi re hebe? Ev şînayî be ê kîja firinde kîjan ajala nav xwezayê jê aciz bibe? Niha hec hecok Çûkên firindeyên piçûk ên ku li ezman niha li ser vê şewatê ji xwe re digerin, di şînê de ne. Jîngeha wan hatiye şewitandin, jîngeha însanê vê derê hatiye şewitandin, ew jî reş girê didin, li ser ezmanên ciyê şewatê digerin. Ka binêrin, Yanî kêzikên ku di nav xwezayê de ne, em bêjin êdî cî nadînin li ser daynin, tên li ser laşê meriv, li ser çengê meriv datînin. Ew jî ciyê xemgîniyê ye, ew jî xwe li însan digirin, li zindiyan digirin. Êca di nava vê şewatê de bi rastî mesela hin heywan hene nikare xwe biparêzin. Em bêjin çûk belkî dikare bifire. ji herêmê dûr bikeve. Mar nikare, qimqimok nikare, heftxêrok nikare, kêzik nikare, kirmorî nikare, kîso nikare. Yanî ev heywanên kirkişoyê, ajalên kirkişo ango em bêjin moz û mêş û mûr. Vana nikarin, tenê dikarin çi bikin? Qulên wan ê ku hebin xwe têxinê belkî jê rizgar bibin. Hegena ev zindiyên nava vê xwezayê hemû bi şewatê re tune dibin. Hemû tesîrdar dibin. Dibe ku hinek jê bifiltijî. Lê bêguman hemû tesîrdar dibin. Ew em bêjin marê ku yek jê tesîrdar nebe ew ê muheqeq hevalê wî, rêhevalê wî tesîrdar bibe. Ev ciyên ha jî ez lê me, li vir parî li gor herêmê hinkî çal e, lewra jî li va hinkî rûte ye ciyê ku ez lê me, ev darên ku niha li pişt min xuya dikin aliyê wan ê jor agir tesîr nekiriye zêde lê ciyê ku çal be mesela em jî agir di ser de carna difire jî Davce rûkal jî ji ber wî em bijin darên ku wisan bilind bin mesela li vir jî binêrin meze ev hê berûa wê jî pêve ye ev yeh bidînin şîn e ji ber ku li vir zêde dar tinin ji ber wî jî agir ewqas tesîr nekiriye lê yên ku em bijin agir avêtinê ji xwe yanî bi boneyek ku hemû tune bibe avêtinê. Sebebê agir jî ji goma Penav ango em bêjin Penav li ser Qerehesena Licê ye. Ew ji gundekî ye lê li ser Qerehesenê navenda Licê ye. Ji wir ev agir dest pê dike li vê herêmê wisan belav dibe. Ê tabî wekî me destpêkê de jî got çawan em bêjin desthilat evan tiştana ser dinixumîn bi awayekî li vir jî vê hewldanê ji xwe hebû lê em dizanin yanî armanc çi ye. Ji bo wê jî divê em wekî banga ku di nav bernameyê de jî kir ew bangewaziya xwe ez dîsa dubare dikim. Bila însanê me di vî alî de hinkî em bêjin bên temasê van derana bike, van derana bidînin û bibi dengê van derana. Ege na îro li vir sibe ê Cûdî be, ê dispe Gabar be, Têxerzan be, ew ê Dêrsim be. Ê yanî her rojê bi awayekî ciyekî li ber çavê me bê şewitandin. Lê divê em li Dêrsimê jî xwedî derkevin, li Cûdî jî, li Gabarê jî, li Xerzanê jî, li Licê jî, divê li Koyê Spî jî em xwedî derbikevin. Ji bo wê jî bangewaziya me dubare ye ji bo ew kesên ku Xwe wekî ekolojîst, xwe wekî aktîvîst dibînin. Banga me dubare dubare ji bo wan e, divê hûn bibin dengê xwezayê. Temaşevanên hêja em wekî bi boneya şewata Licê çêbû em hatin. Niha jî em li Niqeba Gewr in. Li vê derê jî Xalê Xetîb û hevala xwe ji Nexala Fadîle ew jî li vir dijîn. Ji xwe li vir avahiyekî xaniyekî çêkirine û axurekî çêkirine. Ê tabî mala wî jî ji ber ku di nav çiya de ye ev şewata ku çêbiye li ser wan jî tesîr gelek çêkiriye. Ez dixwazim di derbarê vê şewatê de hinkî gotinan ji devê Xalê Xetîb jî bibîzim. Xalê Xetîb tu dikarî ji me re hinkî behsa Belê. Ev meselê şewatê ku li vir diqewime bi salan e. Hinkî ji me re behsa van te çi dîtiye heta roja îro? Wellahî em çiqa ya şema li vir e em yanê bû deh sal em li vir her sal em dişewitî. Erê. Aha. Îcar vê şewatê em nizanî kî hat çi kov hat kove çû em nizanin. Her kesî. Agir bi ser me dihat. Me li vir devê derî axurê me hewar kir, ew kedî îtîfa hat. Îtfayê we we telefon kir yan yekî din? Na wî wî kir yekî din a kir ew li vir anos kirin û hemî hatin û ew cem qire der hat ket pêşiya wî bir pêşiya avê girtin me got ewil vir dora xanî ki xanî şewitê em feqîr em extiyarî yekî me tinin ya şemal vir e ama ga her sal Ev agir tê em nikarî. Îca yêr û karê me tune em gundî ne em li vir î em yaşama me li vir em extiyarî em nikirî şehran de yaşamış. Îca ev agir însan û dewar tev diço. Îns û cîns tev diço. Her sal tê ev agir. Em dixwazî ki hewakî ji me re bikin. Ya nabo Eseynîcê ye, Dêrxustê ye, Qûnaxincîkan e, Pehnavê ye, em tev li vî ebrê em yaşamış dibîn. Ebra we hemû gundan e. Em hemû gundan e. Yek yek nikarê bêje çima tînî. Îcarê vê şewatê her sal bi ser me de tê. Em gune ne, em feqîrî, em yaşamış dibîn, em extiyarî. Em nikarî çî şehir de yaşamış bibîn. Yaşama di vir de. Em li vir Eger vê yaşamê nabû em ji xwe re bi heywana xwe, bi mirîşka xwe, bi tiştê xwe em yaşamî jî. Gav ev şewa ser me de bê tiştî destê me de namîne. Em viya dixwazî. Baş e xalê Xetîb ez bi xala Fedîle re jî xiberim. Jina xal. Tu jî li vir bû gava şewat çêbû? Ey ji xwe Xetîb çemê Huseynîkê de ber dewaran bû. Erê. Min mêze kir ev bûye navê hemî bû dûman. Min telefon kir. Min got were were min got agir hat. Min got li ku got me çem Hüseynî min got tu kî ne got ez û jina Hecî Kemalî. Gotiye Hecî Kemal çûye Diyarbekir. Min got zû were ez tirsim. Zû were ez tirsim min got tenê me. Me hev xadî qederek me hat. Hat wala û carek em ji vir reviyayî em ewa ve çûyî. Me hev xadî îtfaiye hat serê rêzkinî kemçe qilêder hate pêşiyayî. Go yol nêrde dir me got vir da ya hat me got avêl dora çultkêke go na em şî pêşiya agir digirî. Min zî qortûman ser ev xist nîze qortûmê wan e. Min bir pişta çewlikê av yeterlî nebûn ge ew bibo. Yanî ez wisa tirsam ge canê min hat got vir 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 ez ser ev nesekiniyam. Her sal ewa yê. Hecî Mistefa telefon kir got dewarê xwe bikine der bikim binê rê. Min lez kir serê dewaran berdam kira hewşê min got bira biçim ko veşim la biçim neşewtin. Û welan dînan milet pir bû. Pêşiya agir pê pay me girtin û agir berê xwe da aliyê ma sar xwe da çû. Hevqadî ji wan de car zî kire xwe re hate aliyê me. Temaşevanên hêja wekî Xalê Xetîb û dayika Fedîle jî behs kirin. Çi dibe bi feqîran dibe, bi zindiyan dibe, bi însanan dibe. Çiqas heywan firinde di nav xwezayê de hene zirar dîtinin, her wiha însanan jî di vê çarçovê de zirar dîtine. Baş e ew ê bûye yanî avahiyên wan xaniyên wan nehatiye şewitandin pêşî li agir hatiye girtin. Wela ge negihîştene me dişewitiye. Ew ew ciyê şanaziyê ye û em jî spasiya her duan jî dikin ji bo me neşkandin hestên xwe bi me re parve kirin bernama me didome. Belê temaşevanên hêja jîngeha me ya îro Licê bû. Em hatin li vir şewata ku çê bûbûn me kir mijar û girt dest, em bûn dengê xwezayê. Em bawer dikin peyamên ku me li vir da gihîştin cihê xwe. Em ê hewl bidin hefteya bê li jîngehekî din dîsa derkevin pêşberî we. Heta wê demê hayî ji xwe bin. Silav û rêz.